Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê, salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wê ku dilê Xwedê di cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çi qey ku peyrê çû şopan meşe heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevana gelê xwişk û birayên hêja. چطوری قالوا راحتي؟ راحتي قالوا راحتي. Başım Xwedê şaz be çawa ye? شوي باشي. Başım canım sağ be. Başım. تكوني قالوا. Ez Mêrdînî me. Hûn ji ku de ne? تلموشية. Mêrdîn, Mardîn, Mardîn. سرسر مخالو هم جور فينا. Kerem ke pirsê we hene pirs. Sualê we hebin, soriyê we hebin kerem kin. Hare hare. Valê Selman. Vir guneheke ew jî guneh ne mezin in. Xweha Zeynebê dibê 15 sal berê min qeza derbas kir, ez nikarim birê veherim û ez rojî nagirim, me yê çawa bê? Ya got tu karibê bigirê, tu mecbûrî bigirê. Lê wextê got tu nikaribê, êdî hingî tê kefaretê xwe bidê. Erê. Tê kefaretê xwe bidê. Damla guha rojiyê xira dike. Û ya bêhvilê jî xira dike lê ya çava damla çava xira nake. Erê. Ha roj reng. Belê tu feqîr jî bê tê fitra xwe bidê yanî. Got xwarin di mala te de hebê têra rojekê xwarina mala te hebê tu mecbûrî fitra xwe bidê. Ya Nesîm Cizîrî Dibê ez nikarim rojî bigirim. Textor ji min re gotiye negire. Ya wana tu bi xwe zanî. Got tu karibê bigirê bigire. Tu nikaribê negire. Eleqa me ji textor nîne. Derzî ji rojiyê xira nake gelê temaşevanan. Erê derzî rojiyê xira nake gelê temaşevanan. Hevalê Buraq rojiyê xira nabe. Aşî rojiyê xira nake. Hevalek dibêje dibê dihara çima tu narazî. Ê ew heval tî şiyarî ji bo ku tî şiyarî ew jî ez şiyar mame. Serê şexsekî 25 milyona fitre min ho bidê. Mega sîstema layıqlıqê û demokrasî û komûnîzmê de divê ku hûn raya. Neşixulînî. Erê. Ez ji gundê Kerboran Xelîla. Kerboran Xelîla bajarê Mêrdînê. Belê gelê temaşevanan û te de bi xêr hatin. Belê rojî xira dike bi çixarê. Gelê temaşevanan kerem kin. Arê dikarê 28 milyona jî bidîn. Parfum rojî xira nake. Hevalê Barış, aleyküm selam. Ya insanê mirî dikarê fotoğrafê wa daliqênê. Lê ê fotoğrafê pîreka nedaliqêne. Fotoğrafê pîreka wilo malê de ve daliqandî bin çênabe. Kî herê werê wa bibînê lê mêzênê. Ênê di vî zemanî her kes pîrek fotoğrafê xwe tabêjine ser WhatsAppê, li ser Facebookê, li ser vîdeoyê xwe tabêjine TikTokê. Gelê temaşevanan. Rabbê alemê sûretê Nîsa ayeta 48 de. Divê muh innallahe ya'murukum en tu'addil emanati ila ehliha. Xwedê Teala emrê we dike ku hûn emaneta teslîmî xwediyê wan bikin. Wextê ku we di nav însana de jî hukm kir, bi edaletî hukm bikin. Xwedê Teala wazê xweşik û spehîn we dike, Xwedê Teala hemû tiştî dibihîze û hemû tiştî dibîne. Hevalê Firat, fêm nakim pirsa te. Hevalê Murad, di TikTokê de tu tişta qenc û baş bikê helal e, xêr e. Lê tu tişta heram û guneh tu temaşe bikê û tu bêjê guneh e. Ya însanê ku bêbextiyê li yekî bike wê cezayê xwe li dinya û axiretê her dua jî bînê. Gava tobe neke û bimire we tane cezayê wî wê bidî de. Gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin û yê ku kamerayê bişênê jî bila kamerayê ji me re bişênê. Belê gelê temaşevanan. Îca Pêxember aleyhîsselatu weselam hedîseke zaf balkêşî dibêje gelê temaşevanan. Rojekê Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam li civatekê rûniştî bû, xeber dida, waaz li wa dikir. Yekî Arabî hat got ma qiyamet kengî ye? Pêxember dewam kir, cewaba wî neda. Hineka got wela pêxember hes nekiriya, hineka got wela hes kiriye lê ji xwe cewaba wî nedaya. Piştî ku pêxember îştexaliya xwe xilas kir, got ma kanî ew ê ku pirsa xwe kirî got ma qiyamet kengî ya? Got ya Resûlê Xwedê got va ez im. Got qiyamet kengî ya? Got wextê ku Emanet winda bû, li emaneta xweyî derneketin, ha hingî li benda qiyametê bin. Û ya Resûlê Xwedê emanet çilo? Winda dibin. Got wextê ku. Te îş teslîmî ne xweyiyê xwe bûn. Te îşek teslîmî ne xwediyê wa kir. Hevalê xerîb, xurbetçî, hevalê xerîb kerem ke were. Hevalê xerîb kerem ke. Çênabê xwe û bira di eynî malê de fitra xwe bidin hev.